Daxuyanî ji bo ji bo bîrxistina salvegera siyemîn a dagirkirina dewleta Tirk li ser Efrînê warê Zeytûnê sê sal in û hîn jî xwîn ji birînê diherikê. Wekî vê rojê beriya sê salan li ber çavê hemî cîhanê bi û bi xemsariyeke diyarker ji aliyê hikûmeta Şamê û Yeketiyên Rûsya hemleya dewleta Tirk a berberî dest pê kir û bi xwe re çewtiyên asoyîn û komeleyên çeteyan ji seranserî cîhanê tevî bikaranîna çekên nû û alavên ku NATOyê pêk tîne bi binpêkirina hemî zagon û nirxên dewleta anîne der. Dewleta Tirk a ku cîhan hemî şahid e li ser berberiya wê bi hemî hêza xwe operasyoneke zordar li dijî gelê Efrînê yê aram li ser li ser erdê xwe dijî pêk anî û bi binpêkirina rêbazên dagirker ji koçberiya tawan hilweşîna bin erd têkçûn û bi binxistina guherîna demografîk herêm herêmî bigire heya entîkeyên ku temenê wê hezar sal e ji têkçûn û rûxandina wan aram e neman. Berxwedaniya Efrînê 58 rojan berdewam kir, gelê wê gelek bedêl dan ji bo parastina wê li hemberî çavên cîhanê hemî û bi tena xwe li dijî mekanîzmeke kuştin û kiryarên tewş û teter li ber wan sekinîn. Ne kevir, ne mirov û ne jî dar ji şerê wê neflitî. Ew jî bi berxwedaniyeke bi navê Berxwedaniya Serdemê li Efrînê tifing parastina exlaqî cîhan azad dikir, parastina mirovahiyê dikir bêyî ku wijdana cîhanê têkeve nava tevgerekê. Efrîn hat serjêkirin, di dîmeneke hovane kiryarên çeteyan hatin hatine Efrînê bi biragihandina serkeftinê li ser mirovahiyê. Bê bi wê yekê Efrîn ji navendeke şaredariyê veguherî navendeke ku çeteyên Erdogan derbixe bi navê dîtir ew jî ji bo projeyên xwe ya Osmaniya nû li ser piştra pişta îslama siyasî ya nûnertiya tevgerînê radîkal pêşkêş bike û bi bikarhatina bêdengiya cîhanê ji bo berjewendiyên xwe yên qirêj bi dest bixe. 58 roj ji parastina destkeftiyên parastina azadî û parastina rûmeta mirovahiyê. Îro em salvegera siyemîn ji dagirkirina Efrînê bi bîr tînin. Em cîhanê hemî bin neherikîna wê bi bîr tînin ji bo perçiqandina demokrasî û jiyana hevpêşk di navbera gelan de. Ew jî birêka destdirêjiyên ne exlaqî ne mirovahî yên ku ne bi palpiştiya nirx û rêgezên mirovahiyê bi rêya girtin û fîzîkkirina vederbûna li ser Serok Abdullah Ocalan li Cezîra Îmralî. Em bi hemî zagon em bi hemî xwe van dikin ku em ê bibin û berxwedana agir a ku tu carî venamire pê erdê paqij bike. Em banga xwe dikin cîhana azad û komeleyên mirovahî ji bo danîne sînorekî ji van destdirêjiya rojane ya ku dirêjî kesan li Efrînê mayîn dibe ji xeteriyê jin û zarokan. Her wiha em li ser girîngiya derxistina dagirkeriya Tirk û çeteyên wê wê ve ji Efrînê ku hatiye dagirkirin û misogeriya vegerandina aramî aramiya şîniyên wê tekez dikin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Bê Bêjî berxwedana Efrînê. Bêjî berxwedana Efrînê. Bêjî berxwedana Efrînê.